li ser daxwaza Ewropa û ji bo agadarbûn ji rewşa dawî yaniyên şer li dijî terorîstên Daişê û bazkirina ast û çawaniya pêşkêşkirina alîkariyên serbazî ji bo hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bi mebesta rûbirûbûna terorîstan. Mesrûr Barzanî, şêwirmendê asayişa Herêma Kurdistanê, îro li Parlamentoya Ewropayê gotinek pêşkêş kir û got em bi nûneratiya hemû cîhanê şerê dijî terorê dikin. Mesrûr Barzanî her wiha got ku êrişên asmaniyên hêzên hevpeyman bûye sedema rizgarbûna hezaran kesan û spasiya Amerîka û Ewropa ji bo piştevaniya wan kir û da zanîn ku Daeş tenê gef nîne bo ser Kurdistanê lê belê gef e bo ser hemû cîhanê. Mesrûr Barzanî her wiha derbarê bi terorîst nasandina Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ji aliyê welatên Rojava ve ragihand ku tu carî me PKK wek terorîst nas nekiriye û amaje kir ku piştî êrişên asmanî mekariye çendîn deveran li jêr destê Daişê rizgar bikin. Barzanî her wiha ragihand ku civaka navdewletî xemsare li hember alîkarîkirina pêşmerge û daxwaza çekkirina hêzên Kurd li Başûr û Rojavayê Kurdistanê kir. Derbarê karesatên ku bi serê êzîdiyan hatine, Mesrûr Barzanî got, jinên êzîdî rastî destdirêjiyê ji aliyê çekdarên wêrê xistinê hatine û gencên wan jî hatine kuştin û bi hezaran êzîdî ji ber nebûna xwarinê canê xwe ji dest dane. Şêwirmendê civata asayişa Herêmê her wiha derbarê hikûmeta Iraqê de got ku hikûmeta Iraqê fişarê dixe ser welatên Rojava da ku alîkariya Pêşmergeyên Kurdistanê neke. Mesrûr Barzanî li ser rêxistina terorîstiya Daişê û metirsiya wê got, hezaran çekdarên biyanî di nava rêzên Daişê de dicengin û ew gefin bo ser wan welatan yên ku jê hatine û li cem Daişê tiştek nîne bi navê Sînor. Lewma PDVye ku civaka nêvdewletî alîkariya me bike û em PDV bi alîkariya bilez hene ji bo parastina Kurdistanê. Her wiha sebaret bi şerê dijî terorê û pêkvejiyana hemî pêkhateyan li Kurdistanê, Mesrûr Barzanî got, çendîn salên em li dijî terorê û rejîman şer dikin û em di wê baweriyê de ne ku Kurd sedemek serekî bûye ji bo proseya demokrasiyê di Iraqê de û çendîn sal e li Herêma Kurdistanê ezmûna pêkevejiyanê aştiyane birêve dibin. Just 2 days before the fall of Mosul to ISIS, we altered the Iraqi federal government